Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Sêdaya Mala Xeylê Sêrtê em gihane dersa 25. Li fêla Xwedê îtîrazê meka, bi qencî xerabî jê behsê meka. Dibê li fêla Xwedayê xwe, li fêla Allah Teala îtîrazê neka. Ne bi qencî û bi xerabî jê behs neka. Yanî Allah Teala çi dike? Tu li cem xwe nebê wela bi qenc e yan ne baş e. Pîs e yan ne pîs e. Îtîrazê neke. Allah Teala çêtir zanê qenc bê, xirab bê, pîs bê. Em nizanin. Tu hindê Xwedayê xwe hez jê dike, ku dinya ê bavê jê hez jê bike. Hez jê neke. Tu hindê Xwedayê xwe hez jê dikî, yanî heger tu hez Xwedayê xwe bikî, ku dinyayê bavêje û hez jê neke. Dinyayê bavêje, hez dinyayê neke, ha hingî tê hez Xwedayê xwe bikî. Ew ê cîfê tu neşî terk bidê, wekî vana wesfê biçe der bidê. Ewî cîfeyê yanî ev dinyaya weke kelaşekî, weke heywanekî mirarbûyî ya. Tu neşê terk bidê yanî tu nikaribê terk bikê wekî vana wesfa, wekî va wesfê ku me gotiye heta niha biçe weke va wesfa hereket bida der bidê hingî tê karibê dinyayê terk bikê. Ji min guh di dêrê tu mewsûfî ba, bi van û muhîbbê Xwedayê xwe ba. Ji min guh di dêra, yanî ji min guhdarî bika û tu mewsûfî be bi van. Yanî bi va tiştê ku em ê bêjin, tu xwe pê wesf bika, hingî muhîbbê Xwedayê xwe ba. Tê hez ji Xwedayê xwe bikî. Ew çi ye? Ji min guh di dêrê tu mewsûfî ba. Bi vanê muhîbbê Xwedayê xwe ba. Ji min guhê xwe bida û tu xwe pê wesf bike bi van tiştê nihayê qencê gamê bêjin û muhîbbê Xwedayê xwe be heş Xwedayê xwe bike. Kesîrul heya ba qelîlul eza kesîrus selahî hemîdul eda. Kesîrul heya yanî bila heyaya te, fêhîtiya te zehf bê. Heya çiqa zêde bê baş e. El heya kullu xeyrun. Heya bi temamî bi tevahî xêr e. Çiqa heya hebê heya ji qencî û ji başiyê ye. Heya ji qenciyê û başiyê pê ve tiştekî dî bi xwe ve nayêne. Bêheyayî ji gunuh û isyanî û bêemrî û pîsîtiyê pê ve tiştekî dî jî bi xwe ve nayêne. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, El heyau minel îmanî. Heya ji îmanê ye, heya şubekî ji îmanê ye. Û kesîrus selah, bila selaha te, qenciya te zehf bê. Û hemîdul eda, bila edakirina te Emelê salê me got zehf bike û heq û hiqûqa jî xweşik eda bike. Heqê însana jî û heqê Allah Teala jî xweşik pê bike. Şifa û heqê însana jî dîsa heqê Allah Teala ye. Allah Teala gotiye heqê wî bidiyê da. Yanî gava te heqê wî însanî dayê da te emrê Allah Teala tênê cih, tu hiqûqê Allah Teala tênê cih. Hem hiqûqê wî însanî hem hiqûqê Allah Teala ye. Tu li mêj dikê ev ya hiqûqê Allah Teala ye. Lê Allah Teala gotiye zulmê neke. Te zulm nêkiribê jî xwe pê bide helalkirin malê wî lê vegerêne. Mesela dîsa emir kiriye. Wê çawa li mêj emir kiriye. Li mêj em hiqûqê Allah Teala ye. Ê gotiye zulmê neke. Ha ew jî emrê wî ye. Gotiye heqê wî lê vegerêne. Emir kiriye ha ê gotiye lê vegeran te heqê Allah jî dayê de û te yê wî jî dayê de. Qelîlul fesadê kesîrul emel sedûqul lîsanî qelîluz zelel. Qelîlul fesad yanî bila neqenciya te bila hindik bê. Yanî fesadiyê neke, xirabiyê, guneha, isyaniyê ser wê erdê neke. Yanî got bê ji binî xetayê te çênabin ne mumkun e. Melaîket xeta ji we çênabin. Lê yanî bila ne zehf bê. Û kesîrul emel bila emelê te zehf bê, emelê qenciyê. Sedûqul lîsanî bila zimanê te yî rastgo bê. Qelîlul zelel bila şemtandinê te, xeletiyê te, xetayê te. Bila hindik bin. Qelîlul kelamî qelîlul fuzul weqûrun sebûrun berrul usûl. Qelîlul kelam hindikî xeber bide. Û qelîlul fuzul yanî îştegaliyê fuzulî ê pûçê beredayî kêm yanî bila ji te çêbibin. Weqûr ba wilo girane ba, sebûr ba sebirkêş ba û berrul usûl li eslê xwe qenciyê bike. Yanî li dê û bavê xwe, li zarwê xwe, li dê û bav. Eslê te yanî ku tu ji wa çêbû yanî eslê xwe yanî dê û bavê xwe re qenc ba. Evana tev exlaqê qenc û baş in. Wextê ku tu xwe bi wana wesif bikî, hingî tê heş Xwedayê xwe bikî. Rediyun şekurun helîmun refîq Razî ba. Yanî bi qedera Allah Teala razî ba û şekûr ba, şikirdarê Allah Teala ba. Helîmûn bila bêhna te fereh bê. Refîqûn wilo nerme be, şefqet be, merhemet ba. Heşşaşûn nerm ba ew jî sivik ba. Û beşşaş heşşaş wilo rehet ba, sivik ba, beşşaş ba, wilo devliken ba, rûken ba. Efûn, hevalê xwe efû bike yanî efûkar be û şefîqûn yanî bi şefqet û merhemet be li ser mexlûqê Allah Teala. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ê ku rehmê bikin wê Allahê Rehman jî wê rehmê li wan bike. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.